Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî ku em serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî nas bikin. Her çarşem ev bername wê saet 6:30 êvarê de bi şêweyekî zindî bê weşandin. Mêvanê me yê îro wê ji Erebistana Siûdî be, me re be, ew jî kurê bajarê Amûdê ye, Keder Ezo ye. Ji bo em ji nêz ve nasnama Keder Ezo nas bikin, em bi hev re li vê parçeya vîdeoyê guhdar û temaşe bikin, vedigerin xeleka xwe berdewam dikin. Dema we baş be, Borê Keder Hac Abdulwahab Ezo ji malbata Dilî ji bajarê Amûdê ji gundê Heza Foqanî ev 10 salê me li Siûdiya Erebistanê dijîm. Li şerîka Aramco di warê tenduristî safety û ez bi hêvîdar im hûn herdem bi kêf û xweşî bin û spasiya çi kesê min guhdariya me bike. Dema te xweş be birêz Keder tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema baş ser çava. Spas. Em destpêkê de dixwazin hûn hinekî li ser jiyana xwe li welat biaxivin, xwendin û kar. Ser çava dema baş be, spasiya çi kesê ku me guhdar bike. Destpêkê ez li li bajarê Amûdê di gundê Hazê min dest pê kiriye. Belê. Destpêka min ez bi bavê min re bûm. Çandiniya xwe me dikir. Piştî wêna min dest bi karê xwe yê li bajarê Amûdê min kir li li warê Mecalê komputer bû. Me li Amûdê dest pê kiribû. Piştî wêna çend sala ez li wê dekê mam. Belê. Me berdewam kir li wê dekê. Ez mam bi fetrakê li wê dekê. Belê birêz Keder. Piştî wêna ez derketim li Siûdiya Erebistanê min dest bi jiyana xwe kir. Belê gelekî baş e. Gelek ciwanên Kurd di vê aloziya Sûrî de berê xwe danin û hatin Ewropayê. Ji ber çi we Erebistana Siûdî hilbijart sedem çi bûn? Destpêka ku me berî da wê rêkê ew kesên jiyanê derketin Ewropa destpêkê Ewropa ji min re nevekirî bû. Erebistana Siûdiyê ji min re vekirî bû ez derketim wê rêkê dest bi jiyana xwe kir û heya roja îro ez li wê rêkê me. Belê. Li Erebistana Siûdî ezmûneya we, tecribeya we ya pêşîn çi bû? Yan te çawa te dest pê kir? Gelek tişt hebû me dest pê kirin heya ez giyam vê jiyana ku ez îro tê de me. Li Siûdiyê gelek kar min kir. Belê ji xwe em dixwazin ser vê destpêka xwe biaxive dema digihat Erebistana Siûdî. Destpêka em Erebistana Siûdiyê bûm. Ez wek tu dibê ez. Ez mozifkî adî bûm ewilî. Min jiyana xwe kir li wek tu dibê li cem şerîkakê bûm. Ew jî ya a petrolê bû. Belê. Min dest pê kir hêdî hêdî û gelek hevalê min jî hebûn ji min re digotin digo dê bigê tiştê ku tu dixwaze. Min digo belê. Ew tiştê min dixwestin destpêkê ez negiyamê. Heya fetrakê Min dest pê kir, min dest bi xwendina xwe jî kir li vir Siûdiyê bi îngilîzî. Belê. Belê birêz Keder destpêka tevlîbûna we di civaka Siûdî çawa bû? Kî alîkariya te kir? Destpêka min Siûdî alîkariya ku bi mir kir birayê min bû. Ana yek jê li Elmanyayê û yek jê li Sûriyê ye. Li Rojavayê. Wana des des alîkarî bi mir kir. Belê. Û bi mir re bûn. Birayê min ê siwar jê dibêjin bavê Salar li Elmanyayê û birayê min Rêber li Rojavayê ana ji bavê Mîtan. Gelek alîkarî bi mir kirin. Ez giyam Siûdiya Erebistanê. Min dest bi jiyana xwe kir. Belê. Belê pir baş e em bên li ser karê te di kompaniya petrolê de biaxivin û ji ber çi tu du caran wek serkeftirîn karmend hat hilbijartin? Ew du carê ku ez giyam tiştê ku min dixwest divê şerîka petrolê divê bêjin Aramco Siûdiye. Ez mozifkî yekî adî bûm destpêka xwe di tendirê vê şerîkeyê de. Wek dibêjin dibê merhele bûn heya ku min derbas kir. Ez giham ew tiştê ku min dixwest wek dibê dorendîsîna safety. Jê re bêjin emn we selamet li mozifîn bi şerîka. Belê. 300 mozif di bin destê me de bû. Me karê me gelkî gelkî giran e ji alî şerîkê de û gelkî ser me girê didan. Digo em dixwazin mozif ê li cem we gelek jê digo bi selamet bin. Me digo nemişe temam. Belê. Piştî na bi fetrakê giyan me wek dibê diqîm çê bi tindirê şerîkê de ji mozefîna re. Mudîrê me bi mir deng kir got ke derve tişkî wilo heye ez dixwazim yek ji wan be di têke vê diqîma hanê de na mozefîna de. Min got belê ne temam. Ew çi teqîm bû birêz Keder? Wek dibê teqîm mozefîna di şerîkeyê de ji wek dibê ji mozef ji ê biçûk heya ê mezin e. Ser mistewa Siûdiyê di selametul mozefîn di meha de. Belê. Min dest pê kir ez gelekî teemîn di vê jiyana xwe de di van meha de. Ez derdiketim di ji di hundirê Siûdiyê de di hundirê şerîkeyê de. Me ez li nav mozefîna digeriyam gelekî jî. Min dide min dida wan min digo haş xwe hebin berî ku hûn dest bi karê xwe bikin. Selameta we cem ehem çi ye? Min gelekî re min girê dida ser hevalên xwe heta wan jî digot digo digo te gelekî li me girê dayî keder min digo xem nakim me çi bikin ev meh e du meh in em dixwazin û ji me re bi kêf û xweşî bin. Belê. Destpêka wêna hevalkê me dijî hebû gelkî kar bi gelkî dest avêt me gelkî ji alîkariya min kir. Ez wî ji bîr nakim, jê re bêjim Mihemed Xêr bavê Loran. Ew jî yek jê jê re ew jî ji Qamişlo ye, bajarê Qamişlê ye. Silavê min gelek jê re ye. Belê birêz Keder. Û tu çawa dihat hilbijartin? Belê. Hilbijartina hilbijartina me bi Mihemed Xêr re bû. Ev Mihemed Xêr gelekî kar bi min kir û gelek ders jî dan me, gelek ji min re got, got Keder divê hat haş xwe hebe bê tu çawa dest pê bike. Min got temam ne mişkile ye. Min dest pê kir di min gelkî jî dan min gelkî jî girê da aliyê hevalê xwe. Ez ez ser di sê komputer ez dişoxilîm. Sibê heya êvarî bû ez nedisekinîm. Min li wek dibê diwezeand li ser hevalê xwe min qaxet min didan wan. Belê pir baş e. Min didan wan min gelek min gelek tişt didan wan. Destpêkê min pê kir min ji ji wan re digot berî û destpêka şixul bikin wek tu dibêje ev qewanînê me ne di hundirê şerîkê de ne di Aramco de. Destpêka ku hûn dest bi şixulê xwe bikin dibê hûn haş xwe hebin, dibê çekê wir we bin. Taben şixulê me gelkî dijwar û gelkî jî. Belê. Û te hat hilbijartin wek serkeftirîn karmend di kompaniya Siûdî de gelekî baş bû. Dest me dest pê kir hevalê. Ca gelek tişt hene girêdayî bi karê me ve. Di şerîka Aramco Swêd Petrolê de dibê merov gelkî haş xwe hebe di karê xwe de. Belê. Çi hestê we bûn? Beriya Belê. Çi hestê we bûn wek kurdekî koçber ku ev serkefti bi dest xistiye? Me hez belê. Çi hestê we bûn wek kurdekî koçber û ev serkeftin dest xist? Gelkî di şerîka Aramco de gava we dîtin yekî kurd derket. Ewana destpêkê nizanin ku ez kurd im. Min ji war digot digot Sûrî ye, min got ez kurdê Sûrî me. Gelek hevalê min hebûn nizanîbûn. Di di roja de heya dîtin ku ez însankî kurd im. Gelek kêfa wan hat ku yekî kurd e ew cara ewil di nav me de yê giyayê vê vê tiştê ku dixwest û dibê dereca ewil di ser mistewa Siûdiyê de. Belê. Serkeftin ji bo te û ji bo karê te birêz Keder. Spas ji te re. Em ê navberek Gelek tişt hene. Belê. Temam. Em ê navberekê kurt bistînin vegerin pirsê xwe. Erê temam. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû de ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvanê xeleka me Keder Uzo ji Erebistana Siûdî bi me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Keder. Ser çava dema we baş e. Spas. Berî navberê te behsa hilbijartina xwe got tu carî wek serkeftirîn karmend hat hilbijartin. Li rex keder çi cewaz îxtîlaf hebû hetanî gihiş vê serkeftinê û bû cêgerê rêveberê kompaniyek navdar li Erebistana Siûdî. Em bêjin çi îxtîlaf li cem te hebû hetanî tu giya vê serkeftinê û tu bû naib mudîr şerîkakek li Siûdiyê? Îxtîlafek li cem me hebû, ez ewilî muzifkî adî bûm. Belê. Hundirê şerîkê de me dest bi gelkî pê kir, min gelkî jî min xwe êşand hundirê şerîkê de. Heya ez giyam naib li mudîr ino nuqta ki di vê dekê de bû, ez dixwazim bo bêjim. Destpêka karê me min gelkî min şidand li ser safety, li ser muzifînê xwe ez derdiketim bi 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 seyara xwe ez digeriyam û ez bi ser îmêlata û ser sureta ez dişoxilîm min kar dikir. Me teqîma me gava çê bû dindirê şerîkê de me gelek îmêl û suret min şand şerîkê re bi nav jî dayê min digot ez Keder Ezo Kurdê Sûrî min ji bo nas bikin. Dîtin navê dî gelek dîtin gotin got Ev vaya wek dibe eşşexs el-munasib fil mekan el-munasib dibêjin. Min dest pê kir. Min ji war şand carabûn müdîrê min riştexilî got Kedir bijî ji te re. Got ser mistewa Siûdiyê va tu derketiye û di filan di filan rojê de em dixwazin tu mer hazir be li sala me di hundirê şerîka Aramco de. Em dixwazin tu li wê yekê mer hazir be em te bibînin. Min got temam. Em hazir bûn mudirê dibê mudir am li Aramco Sûriye ew jî hazir bû bi me re. Got navê min derket ez derketim tiştê ji me re dan me. Got em dixwazin çend gotina tu jî bêje. Min got temam çend gotinê xwe jî min ji wan re gotin li wê dekê. Ev divê bê cara yekê bû. Ca ji me re gotin ku em dixwazin dîsa tu mer hazir bi di vî karî de ser cara di dwa ca cara di dwa jî me dest pê kir ez ê di dwa ser mistewa Suudiyê ez derketim dîsa di rê şerîka Aramco de. Heta hevalê min jî dikan digo keder digo digelkî dixeyirî ji aliyê me digelkî şidandiye. Min digo ne ne mişkileyî xem nake bes eva ji ji bo wê ji bo selameta we ez lo dikim. Belê. Min ji wan re digot, min got divê berî hûn ke dest bi karê xwe bikin divê hûn haş xwe girkî hebin, çekê xwe li we bin. Di hundirê şerîka Aramco de ek teşiyên derketin heqlê petrolê wê jê re dibêjin. Heqlê petrolê divê mezûfê me girkî haş xwe hebin. Derecakê beriya demakê beriya çend mehkî bû hevalkê me haş xwe tune bû. Hestin di ser nigî diket wek dibêjin tiliyê nigî wîna hatin jêkirin. Ji bo vî ji bo vî tiştî cara me şidand. Divê haş xwe hebin. Ji bo vî tiştî jî me ca me suret girtin ji hevalên me re ê ku tilî wî hatin şîkirin ê şiya gelekî û cara bo me şidand. Belê. Kesên Kurd yê roj Belê fermo ke birêz Keder. Ji bo vî tiştî ca em derketin em daketin heqil vê heqlê petrolê me îstîlam kir ek dibê bi ekber heqil petrol fil alem me girt xistin destê me de. Mudirê Aramco wana şand li me got dixwazim di destê we de be wek jî dibêjin heqil xewar. Ekber heqil petrol di di alemê de ye di Siûdiya Erebistanê de ye. Belê. Rabû me me girt û me cem me diwezea me ji mezifînê xwe me digot me digot. Pir baş e. Kesên Kurd, Kurdê Rojavayê Kurdistanê bi we re hene di vê kompanya we de? Kurdê Rojava li cem me tine ye ez ez tenê min. Berê wêna. Ana berî ana bi navê got jî ma Ustaz Mihemed Xêr bavê Loran ew mudîrê turintistîna Sêftî bû. Ew Kurdê min ê Rojava ji Qamişlê bû. Ew bi min re bû. Belê. Ew wîna gelek gelekî fedla wî ser me hebû. Gelek ders dan me, gelek tişt dan me. Ji min re digot digot keder ev yek di dosiyetê dest pê bike ji xwe re. Belê birêz. Piştî wêna ev Mihemed Xêr dev şerîkê qiriya derket Brîtanyayê aneke. Silav û rêzê min gelek jê re ji bavê Loran. Belê birêz keder ji bo dema me. Bi nerîna te tu tiştê sereke ne ku pêwîst e di karmendekî de hebe ji bo bi ser keve. Ku em bêjin çi şurûtê esasî ku hebe di muwezefekî de ku bo bi ser keve, nacih bibe? Gelek tişt hene ku ew însan ku bixwaze ku bigê hedefa xwe wek dibêjin ser karê mero dimîne û ser nerîna mero dimîne û ser jêhatbûna mero dimîne. Belê. Ke wek ana ke ê min ji min re min gelekî xwe êşand hundirê şerîkê de. Belkî dema carna jê ez 13 14 saeta min kar dikir. Ez giyam ji tiştê ku min dixwest. Ser ew kesê hanê dimîne. Kesin jê xwe naêşînin, kesin jê dibê xem nakin. Kesin jê dibê wala ev mudîr îstîlam kirî na ne wilo ye. Ser insan dimîne. Dibê xwe jêhatî bike tişkê zehmet nemaye aneke. Belê. Di vê warê me de. Rewşa aborî çiqasî alîkariya karmendekî dike ku bo di karê xwe de bi ser bikeve? Belê heva min hez nekir. Rewşa aborî çiqasî alîkara karmendekî dike ku bo di karê xwe de bi ser keve? Em bêjin wedayê madî çiqasî alîkariya muwezefekî dike bo di karê xwe de bi ser keve? Wedayê madî. Wedayê madî, ratibê bilind çiqasî alîkariya karmendekî dike? Evaya dimîne ser karê ku bike. Were birêz. Gelek kar hene, gelek ratib hene ne wek hev dûne dest pê dikin. Ser şerîka dimîne ku hene şerîka Aramco evaya tişkî xuya ye. Ke ratibê xwe, ke karê xwe, ratib jî didin bes divê em vedigerin di kar de jî gelekî zehmet e. Birêz Keder, tu gelekî ji pirsa min fêm nekiriye. Ez ê ji te re bi zimanê erebî bêjim. Dibêjim çiqasî ratibê bilind alîkariya muwezifekî dike ji bo nacih be. Em ez fêm kir pirsa te. Belê. Dimîne ser şerîkê û ser wî kesê hanê û ser ratibê wî ne. Ke nefsa Siûdiyê ew ratibê bilind divê baş be heya ku alîkariyê pê re bike heya ku dest bi jiyana xwe bike di vê rêkê de. Gelên kesê me hene jî ratib kêm in û jiyana wan baş û kes jî kesin jî hene ratibê wan bilind e jî û jiyana hene şerîkeyî ye û ser Siûdiyê dimîne. Belê. Û ser destpêka wî wî şexsê hanê dimîne. Belê, ji ber ku tu du caran wekî serkeftirîn karmend hat hilbijartin, gelo rojek heye em bibihîsin ku Keder bûye rêveberê kompaniyek navdar li Erebistana Siûdî? Hevayakê ez jî dixwazim ku ez bigim tiştên hene dixwazim hîn jî hîn jî ez bigihimê. Wek tu dibêje aneka ev nexweşiya ku derketiye ji vê korona. Di nav me de. Aramco gelek tişt li ser me girê dane û sekinandine. Ku ne ji vê nexweşiyê ba min ê dest bi tiştên dijî min kiribûn, ez ê bigihama min dixwest ez bigihim hîn jî tiştê bilindtir hebûn. Îja ji ber vî tiştî ana min ane sekinandî. Û gelek karê me jî heye Aramco sekinandiye. Maye em bende. Got jiyan vegere û berê. Got em vegerin karê xwe dest pê kê. Ez hêvîdar im ez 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 dibêjim ez ê bigem wî tiştê. Tişkî zehmet ke nisbê ke ji me re ji keder re tişkî zehmet ba me ez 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 ji xwe re dibêjim ke tişkî zehmet ji em tune ye. Tiştê ku ez bixwazim ez ê bigihêmê. Serkeftin ji bo te birêz Keder. Di demên pêş de çi projeyên te hene tu dixwazi karekî din bikî? Tevlî karê xwe? Tevlî karê me li Siûdiya Erebistanê ev karê min e bes gelek tiştên dijî hebû min dixwest ez dest pê bikim li Rojava Kurdistana Sûriyê. Bes ma sekinandî aneka dîsa ez bêjim ber bi ber vê nexweşiya korona rê giş hatin girtin. Rê vekirî be ez ê ana ez ê li li Qamişlo ba ma. Gelek tişta min dest pê bikirana bi malbata xwe re bi hevalê xwe re tiştin hebûn Ez mam sekinadî aneka. Belê. Şîreta Keder Ozo ji bo ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Şîret min got dikim min li li çi ciwanê got derketine. Ez bi hêvîdar im ku haş xwe hebin, haş karê xwe hebin. Ino wek dibêjin Mero derdikeve ji dervê bajarê xwe ji bo hedefek mero ye, ji bo karek e, ji bo malbata mero ye. Gelek tişt pêşiya mero hene. Çi kesê ku derketiye ne ji ber xwe derketiye ew ne ji bo kêfekê derketiye. Kê tiştên hene mero ji bo bo ji bo tiştekê derdikeve. Ez hêvîdar im çi kesê ku hana ji derve ye ku haş xwe hebin, guh bidin karê xwe. û malbata xwe. Belê. Em gihan dawiya wextê xwe ku gotinê ku we hebin pê bernameya xwe pê bi dawî bikin. Gotinên me hene silav û rêz ji we teva re û spasiya we gelka dikim û spasiya çi kesê ku guhdariya me bike û saeta we teva xweş. Gelek spas ji bo te birêz Keder Ezo ku îro tu bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Ser çava dema we baş be. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Keder Ezo ku ji Erebistana Siûdî me re bû. Hetanî carek din, çarşemek din bimîn kêf û xweşî.